Li ser qedexekirina karê Kurdistan 24 ji aliyê PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim Birêz Omer Koçerî, Serokê Sendîkayê Rojnamevanên Kurdistan Sûriya. Dem baş Birêz Omer. Şêxo, serçava. Birêz Omer, qirkirin, tunekirin û qedexekirina karê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve bi taybet di vê dema dawiyê de dezgeha Kurdistan 24 hate qedexekirin hûn çawa şirove dikin? Belê weke gava wê jî me darî raporteke we kir û berî wê jî ew beyanname jî beyannama min jî we erz kir. Bi rastî yanî karê ragihandin Rojavayê Kurdistanê de karekî herî lawaz e, herî qels e, herî herî yanî yanî tê lawazkirin bi şiklekî qels Li layê PYD, PYD naxwaze îro yanî warê ragihandinê întîaş bibe, pêş bikeve. Ji ber yanî ew dibîne ino çi kesê karê ragihandinê bike ne nêzîkî daîra wê be ve çavê xesm û neyartî lê temaşa dike. Ji vê awayî em dibînin meselen Gelek we raporta wek raportekî rastî gelekî yanî giranbiha bû we yanî erz kir ino ka Ji 2000 teqrîben 14 heta niha çend rojnamevanên Kurdistana Sûrî hatine yanî binçavkirin û hatine avêtine pişt sinûra û gelek ji wa jî kirin hepsê de û gelek ji wa tirî wa şikênandin wek we we kerem kirî. Bi rastî yanî em dibînin roj bi roj Ji dêla weke îdîaa PYD'ê dibêje û em demokratî ne, ji dêla yanî rêvekê û tu sinora nehêlin pêşiya rojnamevanan, em dibînin roj bi roj karê rojnamegeriyê Rojavayê Kurdistanê pal dikeve û dîsa jî wek we jî we îşare kir yanî em dibînin yanî rojnamevanên Kurdistana Sûriya wed'ê we yê madî yê manewî heta bikarin raportekî çêkin deh tewqî û xitim û zançiyê dibên muqabil meselen em dibînin Yanî peyamnêrên rejîma Sûrî tên li Qamişlo, Hesekê, Amûdî, Dêrikê, Girgêlekê digerin bi azadî bê kes tiştekî îşê xwe dua bîne. Ne bes wisa nê yanî asayîşên PYD'ê yanî hîmayeta wan dikin. Baş e bi wê yekê yanî wek ku niha di raporta me de jî hatiye ku ev ne cara yekê ye. Yanî Kurdistan 24 ya herî dawiyê ye berî wê gelek rewş û halet çêbûne. PYD bi wê yekê dixwaze çi peyamê bigihîne? Û sedem çi ne bi wê karê radibe? Yanî Şêxo giyan yanî diyar e yanî em dizanin çi ciyê yanî ev rijêmên yê yanî îstibdad yê hukmê ferdî meselen kar tînin yê xwe dibînin bes ew yekem in û divê bes dengê wa hebê û navê wa hebê û bes rengê wa hebê. Ev ev rijêmê wisanê tim neyartiya rojnamegeriyê dikin yanî yanî em em şûna meselen PYD karîba yanî bi rêvekê ji rojnamevanan re û mecalê vekê û rê bidê wa û û yanî meselen da yanî xasten rojnamegeriya kurdî yanî xasten fedayetên kurdî şûna li pêş bikevin xwe alîkariya wa bikê em dibînin dijmin dijminkariya wa dike yanî dijminkariya wa jî ev jî dîsanê tê ew kirin yanî Tê tê fêmkirin û nama wa çi ye, dixwazin bes dengê we hebe. Yanî êgî rojnamevanek li Rojavayê Kurdistanê gi dengê xwe berdê, bixwazê û muxalifê wa biştexilê, wê cih da têxin hepsê de, wê cih da wê bavêjin pişt sînor, wê cih da dest û nigê wî bişkênin yan wê rizqê wî qut bikin. Yanî niha meselen ev belkî taqimê meselen Kurdistan 24 belkî 25 xort û keçik hene meselen kar dikin û aile li dû va hene meselen niha hemî meselen niha wê ku va wê çi bikin meselen. Yanî ka çi feyde da wextê îro îro ev ev dezgeha heye ya kurdî ev fedaya kurdî îro sekinandin û rawestandin. Baş e. Yekîtiya Ragihandina Azad ku îdia dike ku ew dezgeheke serbixwe ye, sedemên girtina yan jî qedexekirina karê Kurdistan 24 ragihand di daxuyaniyekê de got ku bernameyeke Kurdistan 24 sifkatî yan jî îstihza û xeberin nexweş bi bi ji serkirdeyeke PKK'ê re hatiye gotin. Ew sedem bi tenê di cihê xwe de ye ku dezgeheke ewha mezin li Rojavayê Kurdistanê wekû Kurdistan 24 were girtin û qedexekirin. Belê. Pirsa te gelî giring bû kak Şêxo. Yanî îro em rojnamevan in. Yanî niha maqûl e yanî yanî dezgeha Elam El Hur yanî a gotê Ragihandina Azad yanî ewila beyannama xwe derdixê behsa vê çîrokê dike. Yanî eyb e eyb e ev çîrok bê erdkirin ji layê vê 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 dezgeha heye ya ya da dibêjin û em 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 ragihandina azad in. Ka azadbûn di vê ragihandina he de îro behsa wê bernamecê dike dibêje bernameca rojev û zanî çi. Yanî. Yanî ev tebrîra wa qedimandî beyana xwe de ev tebrîr gelkî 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 qels bû û gelkî xelet bû yanî çênabê çênabê muesesekî dezgehekî mezin weke vê mueseseha ya bêjin em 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 azad in û em ne têkilî gotê rêveberiya xweser in. Pêwîst bû vê mewzûyê hemîşkê nebêjê. Pêwîst bû bêjê çar gotinên xweş bin û em em dibînin rawestandina karê Kurdistan 24 tiştekî şaş e, tiştekî xelet e, tiştekî xizmeta ragihandina kurdî li Rojavayê Kurdistanê nake. Em daxwaz dikin em daxwaz dikin îro Rêveberiya Xweser yanî yanî disanê vegerê, disanê evê evê dezgeha, evê mueseseha disanê karê xwe bike bi şêweyekî azadî bê meşakil û bê problem. Ema bi şêweya wa gotî bişikle he ew îtîham li ser wa çêdinin ew dibêjin alemê, dibêjin xelkê tera em jî em jî ne dûrî vê rêveberiya xweser in, em jî tişta ewa biryara wa dayî em jî bi wa re ne. Yanî ew gotinê ewa gotinê wela em çûne me gotin me destpêşxêrî kirine, me xwestiye em bikaribin nêzîkayî nêzîkabînê nêzîkbûnê bixin navêna derazatî û û û û îdara Kurdistan 24 de ev hemî jî Êdî ev hemû jî ez lê têm şikê ne rast e û êla ez xweşik dizanim, ez rêveberiya Kurdistan Şer xweşik wan nas dikim, birader Kak Mihemed Kerîm rojnamevanekî gelkî hêja û gelkî serbilind e. Ez ne bawer im û muesesa wa bi şêweyekî mihenî herî bilind kar dikin. Te ji wê yekê ez ebeden bawer nakim ev tişta yanî muberatê yanî beyana Îtîhad Elam Hur dayîn hemî ne rast in, hemî ne mezbût in, hemî şaştî tê de hene. Ji ber wextê emela emela dezgeha dezgeha Kurdistan Şer wextê heba û bê vekirin wê wê bêne xwe fere kiriban û ew beyana duh derxistîn wê dernexistban. Baş e birêz Omar, yanî di vir de pirsek ji Yekîtiya Ragihandina Azad tê kirin. Di bernameyên em bêjin ragihandina PYD'ê de herdem sifkatî bi kesayetiyên PDKS'ê û ENKS'ê têne kirin. Ew Yekîtiya Ragihandina Azad îdia dike ku serbixwe ye çima bi tedbîran li di derheqê bêjer û rojnamevanên PYD'ê de dema ku sifkatiyê bi kesayetiyên PDKS'ê û ENKS'ê dikin, çima bi tedbîran li hemberî wan ranabin? Belê ne bes yanî sivkayetiyê û istihzayê mesela heta gote qiyadînên PDKS'ê yan ENKS'ê wa dikin bi rastî heta ew temadiya yanî ragihandina PYD'ê û a xasen ew televîzyona wa ronahî giha dereca nû îstifafê û suxriyetê bi rumûzê kurdayî herî bilind dikin yanî em karin bêjin sivkayî em karin bêjin û wilo bi rehetkî Yanî tevgera azad tu eleqeta wê bi azadiyê tune, ev ew ev elamê hur yanî dibêjinê û ew jî kesê tê de kar dikin hemî karmend in ji qîberê îdara zatî û qîberê PYD bi şêweyekî fermî hatine teyînkirin. Ji vê awayî yanî wê çi bikin fa bes bes tişta yanî ma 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 girtina ne bes girtina girtina Kurdistan piştwar bû gelek yanî dezgehên din hatin girtin wek wek kerem kir raporta xwe da gelek xort û keçik hatin girtin. Yani me nedît ino evê Îttîhad Îlamê Hur ino piştgiriya rojnamevanan kir wek niha wa beyana xwe da gotî. Yani tim xwe dibînin karmendê karmendin di vê di vî karê he de û muwezifin ji qîbelê hatina tewzîfkirin ji qîbelê îdara zatî ji vî awayî wê tiştekî wek niha em Yani em karin em karin bêjin karê rojnamevanî û rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê di astê xwe herî kêm de ye. Belê, bêguman kak Şêxo, em dibînin ino yanî xaseten ew tetbîqekî mezin tê kirin li ser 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 ragihandina kurdî û kurdistanî. Meselen niha gava dî min xwend meselen li malpereke a ya pkk de a dijinê xeber 24 yanî wextê ew siyageta we ji xeberê re wextê behsa beyannama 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 dera li hur dikin Dihesê ino bi fiil ino hemî weke mecmueke weke hemî bi heva girêdayî ne. Yanî dibêje ino ino rêveberiya Kurdistan 24 Fedaya Kurdistan 24 ya tabiî Partî Demokratî Kurdistanî û em hemî dizanin ino ino Kurdistan 24 ne tabiî Hizbî Demokratî Kurdistanî ye. Em dizanin Partî Demokratî Kurdistanî Baş e birêz birêz Omer pirsa min ya heye navê Kurdistan TV ye ne navê Pirsa min ya dawî ew e ku daxuyaniya Kurdistan 24 kopiyek ji we re jî hatibû û her wiha aliyên zilhêz yan welatên cîhanî re çûbû. Ew alî wê karibin çi bikin da ku karê Kurdistan 24 careke din vegerîn Rojavayê Kurdistanê? Yanî em em weke dezgehên em dezgehên yanî ragihandinê li ser astê niha kar dikin li ser astê waqa kar dikin. Em yanî em ê kar bikin li ser yanî astên navdewletî bi rastî em ê vê vê bernama wa vê yanî ev girtina girtina bêsebeb yanî bê bêsûc. Em ê hewl bidin êno muxataba îtiraza tîrê kirin riya yanî dezgehên navdewletî alemî yê girêdayî bi karê ragihandinê ve ino em bêjin ino ew sebeba sebeba Kurdistan 24 hatî girtin sebebekî bilfiil weke beyanname hatî gotin ya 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 Kurdistan 24 yanî yanî girtinekî siyasî bû û tu muberir nebû heta wisa bikin. Yanî em karin em ê dengê em ê vî dengî vê beyannama em ê bigihînin rastî cihên gelekî bilind û ew muxataba peyde bikin da dîsanî hevalê me, dostê me, biraderê me ê Kurdistan bi şivar vegerin karê xwe bikin û ew peyamnêmir peyamnêrên niha kar dikin li welêt de dîsanî bi karê xwe rabin bi şêweyekî professional. Birêz Omar Koçerî, Serokê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te.